Ji dema ku PYD desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejîma Esed wergirtiye û berdewam pîlan û ecendeyên welatên dagîrkerên Kurdistanê cî bi cî dike û pîlana herî metirsîdar li ser Rojavayê Kurdistanê guhertina demografiya deverên Kurdî ye. PYD bi ferzkirina leşkeriya neçar li ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê karî pîlanên welatên dagîrkerên Kurdistanê cî bi cî bike û şepêleke penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û çendîn dever ji Kurdên resen hatine valakirin. Bi taybetî nifşê welatparêz û karker û rewşenbîr û tevî cîbicîkirina pîlanan Kurdên Rojavayê Kurdistanê rûşd bûn li ser manê li ser xaka welat. Di berdewamiya cîbicîkirina pîlanên welatên dagîrkerên Kurdistanê, PYD dest bi guhertin û jinavbirina sîstemê xwendinê kir. Rêbazên xwe yên îdeolojkirî bi ser nifşên Rojavayê Kurdistanê de sepandin û ev çend bû cihê nerazîbûnê Li cem tevahiya xelkê Rojavayê Kurdistanê, ji ber rêbazên PYD yên xwendinê, perwerdekirina nifşekî ye ji bo cîbicîkirina pîlanên Qendîl û herî dawî jî û li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê li Rojavayê Kurdistanê, PYD biryarên hovane li dijî xwendinê derkirin û astengî li pêşiya destpêkirina xwendinê dirust kir û bi zorê berê şagirtên Kurd dide dibistanên xwe yên îdeolojkirî bi siyaset û meremên PYDê. Çalakvana sivîl Şems Enter ji bo ARKê got ku eger PYD di siyaseta xwe berdewam be û rewşa xwendinê bi vî awayî berdewam bike, metirsiyek mezin li ser Rojavayê Kurdistanê heye ku ji xelkê xwe yê resen vala bibe. Ji ber Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşeroja zarokên xwe berê xwe didine welatên herêmî û Ewropa. Ji aliyê xwe ve Doktor Ferîd Se'dûn, akademînas û mamoste li Zanîngeha Firatê, di çarçoveya beşdariyê di bernama civat de eşkere kir ku li gel destpêkirina werzê nû yê xwendinê, şepêla derbederiyê û penaberiyê li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û di dema niha de gelek malbat berê xwe dane Şama paytexta Sûriyê ji bo xwendina zarokên xwe. Doktor Ferîd Se'dûn got jî, got pêşerojê de nifşekî dûr ji zanistê wê li Rojavayê Kurdistanê dirûst bibe û di dema 15 salên bê de pizîşk, endezyar, mamoste û rewşenbîr li Rojavayê Kurdistanê nayêne dîtin.